Merheba, li devereka wisa xerîb im. Cil û bergê min li vir nayên. Ez li festîval û mîricana pezbirîna bey şebaba Şirnexê me. Du roj wê dewam bike vê festîvalê. Çalakiyên gelekî cûr bi cûr hene. Lê ez çawa hatim vê derê? Bi şev, ev roj roja duduya ye, me bi şev çi kir gelo? Ka me wan sêr bikin, dura me li vê derê wan çalakiyên me bi hevdu re bibînin. Em rêda diçin, em diçin bey şebabê. Îca xwezayeke wisa heye ku heqeten hema me dixwaze li her derî raweste, me her derî bisekine. Ji vê menteqê re dibêjin Berecin. Di navbera em bêjin Şirnexê û bey şebabê, bey şebabê nêzîkî wisa 20 kîlometre maye. Ca xwezayeke wisa ye ku ev kevrekî gelkî ecêb e wisa ser Çem maye wisa ser çem maye. Balkêş e wisa ev dever. Wek em bêjin rûbarên dişibe rûbarên yên Amerîkayê nêzîkî Teksasê wan a rûbarên heqeten gelkî balkêş in. Ferqiya me wan e keskatiya me zêdetir e yanî. Hacı Zeryam nazneke Zeryamın zemeye Zeryamın Yar. İşte ekîbeka wisa ye em ekîbê re ne. Wayî tu xêr hatî. Wayî tu ser çavan re hatî. Îca hazirî mamosteyê ezîz. Mikrofona te te re ye. Deka çepikekî xurt ji bo te Mewlê Îsmaîl. Hûn hemû jî baş in gelê xortên rêzê ya delal. Silav û rêzê min bo hewe hene bira. Qusya me ebû ke radyoyekî me hebû ez şev konserekî min cihekê bû ez direng ketim jî qusya me ebû ke. Çavê hewe hemiya maşî dikim. Herra herra. Li bey şebabê ez em ê îşev di nav çadir de di nav kon de em razan. Rastî dîsa tecrûbeyeke gelekî balkêş bû yanî. Em li ku derê ne? Hecî çadiran me. Ulan saet çi ye? Saet heşt e, heft e zam çi ye? Haka gelkî xweşik derketiye çiyayê vê derê hakikaten ev çiya gelek sebr in. Dibêjin çiyayê Katon ev de ev dever. Cel devereke wisa festîval û mîrîcanek tê kirinê. Ez dibêjim me taşteyeke xweş heq kir. Ez jî li festîvalê de wezîfedar im. Îca ka em ê taştiyeke çawa bivînin, em ê çawa bixwin. Ama em ê taştê bivînin ew jî heye yanî. Bi şev heta saet nêzîkê sêya wan em em li vir em ranezan yanî em li vê derê me bi hevdu re me xeber da me strana got. Tişkî gelekî balkêş bû bi rastî yanî. Riya wê biçek nexweş bû vê dirê lê ez dibêjim êdî dikim saleka din hê xweştir bibe. Vê derê meriv di kon de çadir de meriv binive meriv razê. Rastî jî tecrübeyeke gelekî balkêş û meriv ez dibêjim di jiyana xwe de jî meriv ti carî nikare ji bîra bike vê tiştî. Ji ber ku salê carekî yan jî di emrê xwe de meriv carekî dikare bike. Ew wext û dem meriv hazir e ne hazir e yan jî ew wext û dem de xwe tê ku tê meriv hizra meriva ya jî em bêjin rewşa meriva guncav e ku meriv were dereke wisa de bivîne di çadir de di kon de di nav hevalan de. Pir balkêş bû ji bo min heqeten. Kesê ku tişekî wisa dît fersendeke wisa dît divê ev ê fersendê her tim bi kar bîne yanî. Îca ka me re taştê ka me çi bivînin de ka wer. Ez çadirê de bûm. Hevalê me yê grûba Katoyê ya raftingê gazîm kirin kewir. Merhaba ji we re afiyet be. Ya çi grûbeke delal e ya. Her bijîn ya. Taştê ew ke çêr be ya. Ez kêşem ki min şekil vergirtiler. Deneke dersini gel ki delal. Tabi li vê derê taştê qewsa ancak çêbibe. Sportvan ew ê derkevin vî çiyayî. Ew ê aniha bimeşin yanî hinek tê de. Camêr ne gazî me kirin. Wey ser çava ra merhaba ji we re. Te mastê we kay he? Müdürüm. O da gel kahve. Mahmut abi gel gel. Malmira tu çe kes Nizamı bir de habir ya. Am gel leyla. Ne oldu? Tipiya bebi. İndireyim mi seni? Hop. Bakayım sana. O adın ne senin? Meryem. Merve mi? Hayır Meryem. Meryem. O Meryem amına. Nava konekî da me, ca nava kon ew ê xwarin û taştê tê hazirkirinê. Vê meşkê ez bawer dikim kesên ku koçerî kirine pir baş dizanin. Wek nostaljiyeke yanî aniha li vê derkê sika de dew tê çêkirinê. Ey maşallah. Dengê wê ez dibêjim gelek sebir bû nasa. Kesên ku vê ewkê dîtine ez bawer dikim ji bo wan jî gelekî wisa meriva dibe rojên berê yanî. Ya rast min qet neyîtiye tiştekî wisa. Ez deverên wisa ez ancak tiştekî wisa kurdiwarî bivînim. Koçerî em me dikare bêje zêdetir li ciyên koçê re hene. Ev jî konê me yê orîjînal yê koçê re ye. Selam aleyküm merhaba. Belki bu şey al. Cemaat li vê derê tişkî gelekî orijinal çêkirine hêkerûn çêkirine li vê derê ya. Hêkerûn ha? Ha? Vay maşallah ya. Vay zebeşê wan jî heye. Meriv li vê derê rûdinê yani he? Zebeşê Diyarbekirê. Ne lo? Amedê ye. Evê yaxit kêşteke. Endo termine gidersiniz o. Kanyonekî li nizîkê vê derê heye jê re dibêjin Gêra Tenûrê. Wisa dengê avê tê hîdî dem diçin nava wê. Cihekî zaf sirûştî û zaf xwezayî ye. Bi rastî jî yanî memleketê me cihê cinetê ye yanî. Van xweşbîniya divê meriv bivîne bi awayeka sirûştî li van deveran. Ev dever devera Beyşebabê çiyayê Kato ye.